Gelek caran dengoyek heye ku dihête gotin li parêzgeha Duhokê bac ji wan kesan nahête wergirtin ew ên mizgeftan ava dikin. Li sinorê parêzgeha Duhokê jî de nêzîkî 1234 mizgeftan hene. Sererayî wê jimara zor a mizgeftan jî Mala Cîhad Hesen rêveberê Ewqafa Qeza Duhokê red diket û dibêjîtin hîç binemayek ji bo wê çendê nîne ku ew kesên mizgeftê ava biket bac jê nehête wergirtin. Ebed yê dîreş rastiyê bi tenê xelkeke di nav xwe de dibêjîtin hîç kesek demê mizgeftekê ava bike tij zerîbê xilas nabîtin û zerîbê çi eleqe bi sohbeta mizgeftê ve nîne. Ku heger carekê gomirkê harîkarî kirbîtin ku eve tişteke dê bo mizgeftê înin ew meseleka cida ye lê ema ke em bêjin eve dê zerîba xilas bît wî eqaratê teyn yan milkê teyn dê vê zerîbê nade tê nexêr ev tişteyê nîne. Her wisa navbirî ew çende jî diyar kir me wekû Rêveberiya Ewqafa Qeza Duhokê yasa û rênmayên taybet hene bo wan kesan ew ên mizgeftan ava dikin û pê tiviye ku ji melkê mezin yê pareyî li ber dest bît. Bi rêja 20 sedê pare ji wî kesê xêrxwaz dihête wergirtin û bo benkê dihê nêrîn û eger şiyanên temamkirinê neman ji wî pareyî li mizgeftê dihête mezextin. Tê di me jî di ewqafê de demê mizgeftê ava diketin pêtiviyê li domahiyê li destpêkê ew pare ji kesê newergirîtin. Yanî nizbeka pareyî bo me bidan te benqê sibayî nehêlte bi rê ve. Dîsan xwastinê jî neket. Neçî dibêj te çi zengîn e û xelkî harîkariya me bikin. Yanî lazim e hemîş nefeqa wî ya taybet bîtin û piştî mizgeft bi domahîk têtin ew dê kilîla radestî ewqafê ketin û bi hîç şêweyekî çênabît mayê xwe di mizgeftê biketin. Ne bêjît ev mizgefta min a ava kirî, ez dê li ser bim û an gotarbêj bila eve bît, eve nebît an dê vî kemet xanî mizgeftê ve ev tişte jî nîne. Bi tenê yê digeh te xêra xwe heta eve wextê kilîla teslîmê diket û ew xêra wî li dev Xwedê ye. Dihête zanîn li senterê parêzgeha Duhokê de nêzîkî 1234 mizgefte hene û ji wan jî 900 gotarbêj gotarê dixwînin. Lê li vêrê pirsyar ew e ku her kesê mizgeftekê ava biketin û bacê nedetin. Erê pa li ser milê dikê ye bacê bidetin. Ma bi tenê erkê hejar ye bacê bidet yan ne?